Helbestvan Ferhadê Merdê ve hatibû belavkirin, di bin navê Dengê Wijdan ji bo bîranîna him şehîdên Bendava Tişrînê taybet şanoger Bavê Teyar ku hevaltiyeke xwe ya gelekî li gel wan hebû, bi vê hezkirinê helbesteke bi vî awayî derketiye. Gotinên gelekî xweş hatine nivîsandin, tevî êşekî mezin di dilê gelek kesan de jî hiştine lê Bi vê helbestê dikarîbû hestên gelek kesan bîne ser ziman. Me jî ew helbest hilbijartiye, ji wer tînin ser ekranê û bi hev re jî lê gudarî û temaşe kin. Li wir zarokek şehîd, dayikek şehîd, li wir canfedayek şehîd. Di welatê me de kes nema û para xwe şehadetê negirt. Li wir hunermendek şehîd. Divê em herin qurban wallah divê em herin yanî em xwe jê mehrûm nehêlin. Tiştê Xwedê kirî ji xwe ew e ma em jî şehîd ket ji weqa wela neçêtirin û maye dilê min de yanî ev qa milet herê û em neçin wê ne baş bê ku em neçin. Şanogero, hunermendo, Gotinê min ne li gorî qama çûna te ne ku xweş te bêjin. Gazina ji min neke. Wek tu neçûye ez ê biaxivim. Ji ber dilê min ranake ku ez sûretê te bi dîwarê eywana xwe vekim. Min şiyarî daye çavê xwe jî ku xwe bigirin û li te nenerin. Ez dibêm qey niha dîsa tê li derê dê û dîsa henekê te. Û dîsa berdewama filmekî din û tê dilê min bikenînî û dîsa û dîsa li min negir. Li min negir ku şûna te bê dagirtin ez êrîşî çûna te nakim, zê bela xwe jê vekim. Çûn heye rojeke du roje ji bîr dibe û çûn heye bi hezkiriyê te re dibe kul, dibe elet û çûnê nas nake. Tenê ku bi şanoyê te ketî bûnin xwe sêwî dibînin û li te digerin. Te xwe li ku veşartiye li te digerin. Geh ji Qamişlo, geh ji hevalê te, geh ji min dipirsin. Ez çi bersivê bidim ku ez bi xwe bê bersivim? Û ez dibêm niha dîsa tê li derî dî û dîsa bavê te yar. Wê rojê tu çi qeysî bilez bû. Wê rojê tu çi qeysî bilez bû. Rihê te li pêşiya bedena te dimeşiya. Der nema û te pirovê xatira lê nekir. Tenê ez mabûm. Wek tu bêje êdî textê şano têrî lîstikê min nakin ku ez tê de bilîsim. Pêdiviya hevalên bendavê bi min heye ku ez xwe bigihînim wa û dilê wan geş bikim. Gizbavê teyar bim ez ê li her derî bim û li dû hezkiriyê xwe bim eger di nava agir jî de bim. Şanogero, hunermendo bihêl nefesa min bê ber min bihêl û hinekî bi ser xwe werim. Gelek tiştê ku te ji min veşartibû min nedîtibû. Min nedîtibû şanoger li ser dika rastiyê lîstika azadiyê bike û ji tirsê re bêje bi wir de. Min li bendavê dî. Min dîbû lîstikvan riwa dikenîne, digirîne. Lê bi milyonan ken ji nivkê de bi girî veke, min Qamişlo dî. Wexta te digot welatparêzî dan e û ne li gorî min e giştaxa Enteriyê bim û bêdeng bimînim. Min rihê te jî dî. Tu û kerwanên bendavê. Di filîmê welata de stêrk hene, lê di filîmê me de stêrkên me şehîd in. Min li Rojava dî. Ev tu çi ye tu xeyal û rastiyê bi hev girê didî? Dengê wijdanê te her di heşek bû dilê welatekî veciniqand. Xwezka ku wê rojê te çavê xwe vekiriba û li dû xwe de bineriya, tu û kerwanên bendavê. We nedîtiba li dû we de çi qiyametê. Wê rojê xeleka dawî bû. Çavê deriyê min wek min qerimî man û bi wê qiyametê bawer nekir. Û ez dibêm niha dîsa têlderî dî, dîsa têlderî dî.